Miniatür ev hunerxwedî teknîkeke taybet e ku pê rismên piçûk têne çêkirin û afirandin. Di vê hunerê de stîleke taybet ya rengînkirinê jî heye. Miniatüre herîken berî zayînê di sed sala duyemîn de derdkeve pêş mirovatiyê ku ew li ser papîrûsan hatiye neqişandin. Di demên dûr de li Yûnanistan û Rom û Bîzansê de em rastî vê hunera taybet tên. Li ernîgariya Îslamê jî ev huner ciyekî taybet girtiye û li bajarekî mîna Stenbolê ku bi sed salan paytextiya Osmaniyan kiriye, hunera miniatürê her tim xwedî giringiyeke taybet bûye. Leyla Kara jî bi eslê xwe ji wanê ye û nihal vî bajarê qedîm dijî û dixwada hunera miniatürê de berhemên bêhempa diafirîne. Bir minyatür sanatı icracısıyım. İstanbul Üniversitesi'nde önce psikoloji sonra... Ez hunera miniatürê pêktînim. Min li zanîngeha Stenbolê psikolojî û filozofî xwendiye. Min demekê li ser van beşan mamostetiyê jî kir. Serpêhatiya min ya hunerê dema min li zanîngehê dixwend dest pê kir. Ew wek peywîrekî bû ji bo min. Gelo huner awayekî terapiyê ye. Min weke bersivandineke pirsekê wê ji xwe pirsî û ez bi ser de çûm. Bi qasî 10 salan min karê tezbîhê kir. Ew 11 salê jî ku ez bi miniatürê ve tekildarim. Tezîb ji bo min bû destpêk. Dema min lê temaşe dikir, ez ji hiş ve diçûm û min digot gelo kesek çawa dikare bê navber ew qas li ser masê xwe bide karekî û xwe ji hemû alozî û geremola dinyayê azad bike. Min xwest ez bersiva vê pirsê bi dest dixim. Bi vî hawî ev serpêhatiya hunerê ji bo min dest pê kir û ew bi xwe jî bû tevahiya jiyana min. Başladığım ve hayatımın tam da kendisi olan bir serüven başladı benim için. Leyla Xan him diqada hunera xwe de berheman çêdike û him jî ders de xwendekaran ji bo ku ev huner berdewam be û derbasî nifşên nû bibe. Karên destê wê gelek pêşangehan têne nîşandan. Ew vêga li Fatiha Stenbolê destgeha xwe ya taybet de bênavber karê xwe dike û berhem tîne. Ev kar bi baldarî tê kirin û hunermenda hêja jî karê xwe bi hezkirin dike û miniatürên bêhempa pêk tîne. Resim sizi bir şekilde Nîgar û resim bi awayekî we mecbûr dihêle hûn eşkere bikin ku hûn dixwazin çi peyamê bidin. Lê ev di miniatürê de newisaye. Tiştekî ku nêzê we ye gelek biçûk û tiştekî dûr jî hûn dikarin gelekî mezin teswîr bikin. Di miniatürê de çêker ango neqeş veşartiye. Hûn nizanin ew li ku derê û li ku sekiniye û xêz kiriye. Görsele bakıp çizim yaptığını algılayamazsınız. Bir biçimde minyatürün bu yüzyıla ait... Ez dixwazim bu awayekî miniatüra sed sala me ava bikim. Ji bo min çîrokek heye ku hêja ye ez wê bînim ziman. û miniatür jî ew rê ye ku çîrok pê tê ziman. Ez gelek caran bajarê Stenbolê bikartînim ji bo peyamên xwe. Her çi geremol be, alozî be ve qetin an heskirin, an gihîştin be, ez wan bi awayê hunera miniatürê dihonim û dînim ziman. Anlatma biçimi tercih ediyorum. Mirovatî hunerê wek wajoya şaristaniyê dîtiye. Wek ku Victor Hugo jî dibêje, her hunermend pêşî mohra xwe li hunera xwe dide. Leyla Kara jî mohra xwe li berhemên xwe dide û bi vî hawî hunera xwe ya ciyawaz pêk tîne. Hêja Badu, Rûdaw, Stenbol.